Piştî seredana Wezîrê Derve yê Amerîka ji bo welatê Siûdiyê, gelek armancên Amerîkî bi cih hatin, yek ji wan jî bidestxistina 100 melyon dolar ji Siûdiyê ji bo avakirina deverên rêzgarkirî ji destê DAIŞ'ê li Sûriyê. Rojnameya New York Times ya Amerîkî diyar kir ku Siûdiye 100 melyon dolar ku Siûdiyê soz dabû ku pêşkêşî Amerîka bike ji bo deverên rêzgarkirî li Sûriyê niha li ber destê Amerîka ye. Rojnameya navborî herwiha serbar kir û got, Goşandina Siûdiyê ji van pereyan re ji bo Amerîka tê hevdemî seredana Wezîrê Derve yê Amerîka ji bo Siûdiyê ji bo guftûgokirina mijara windabûna rojnamevanê Siûdî Cemal Xaşeqcî. Gol gorî rojnameyê ev pare hatin şandin ji bo wergirtina bêdengiya Amerîka derbarê mijara windabûna Xaşeqcî. Lê Brett McGurk, şanderê serokê Amerîkî ji bo hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê tekez kir ku ev pare gihiştin Amerîka li gorî rêkeftineke kevn di navbera Amerîka û Siûdiyê ku di tebaxa borî de hatibû îmzekirin ji bo piştgiriya ewlehiya Sûriyê û tu peywendiya wê bi mijarên din ve nîne. Her li gorî ku rojnameya Amerîkî belav kiriye ku ev pere wê werin terxankirin ji bo çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser çekdarên PYD'ê ve ku niha şerê DAIŞ'ê li Dêra Zorê dikin ku ev alîkarî mezintirîn alîkarî ye ji bo çekdarên Sûriyeya Demokratîk ji destpêka şerê DAIŞ'ê li Sûriyê. Çekdarên Sûriyeya Demokratîk ku bi ser çekdarên PYD'ê ve ne, şerê DAIŞ'ê li Sûriyê bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dikin ku di encam de bi hezaran ciwanên Kurd bûn qurbanî di ber bajarên Erebî mîna bajarên Reqqa û Dêra Zorê û Minbic û gelek bajarên din.